Li Amûda Rojavayê Kurdistanê jî Encûmena Niştimaniya Kurdî salvegera serhildana duwazdehê Adarê vejand. Bi boneya derbasbûna 17 salan li ser serhildana Rojavayê Kurdistanê, doh xwepêşandaneke berfireh ji aliyê xwecehiya Amûdê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ve hate birêkxistinkirin. Gotin li ser duwazdehê Adarê û şehîdan hatine pêşkêşkirin. Piştre seredana gorên şehîdan şehîdên duwazdehê Adarê hatin kirin, gurzên gulan jî danîn ser gorên pakrewanan.